Du sal li ser revandina Fuad Ibrahîm, endamê Xwecehiya Dêrikê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, li ser destê çekdarên PYDê derbas dibe û ta niha çarenivîsa wî ne diyar e û guman heye ku di zindanê de hatibe terorkirin. Ji dema ku PYDê desthilata deverên Kurdî ji rejîmê wergirt piştî şoreşa Sûriyê, bi proseyeke plankirî, xebatkar û çalakvanên Kurd yên dijî rejîmê û xwedî bandoreke berçav dê civak û şoreşê de kirine armanc. Yek ji wan lehengan Fuad Ibrahîm bû. Fuad Ibrahîm gelek caran rastî astengiyan ji aliyê rejîma Baasa Sûrî û PYDê ve hatiye. Cara dawî di 24 Adara 2017an de li ser destê PYDê baskê PKK li Sûriyê hate revandin û binçavkirin. Ji dema binçavkirina wî ve tu agahî li ser tune ne û çarenivîs ne diyar e. Brahîm di salên heştêyî de tevlî tevgera siyasî ya Kurdî li Kurdistana Sûriyê bûye. Ji kesên pêşin bû ku beşdarî xwepêşandanê li dijî rejîma Esed li bajarê Dêrikê kir, piştî damezrandina Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Brahîm bû endamê wê. Di dema damezrandina Desteya Bilind ya ENKSê de ji endamtiya Emîndariya Giştî ya ENKSê re hate hilbijartin. Di duduê meha dehan sala 2016 an de PD Brahîm revand ji ber beşdariya wî di xwepêşandanekê de di hevdeyê mehê de ji heman salê ew serbest berda. Lê gef bi kuştinê lê xwarin eger dev ji karê xwe yê siyasî bernede. Lê Fuad dev ji bawerî û karê xwe yê siyasî berneda û karê xwe berdewam kir ta ku di 24 Adara 2017 an de li ser destê PYDê baskê PKK li Sûriyê li Dêrikê hate revandin. PYD mikur nayê ku Fuad li ba wê girtiye û guman û eger heye Fuad ji aliyê çekdarên PYDê ve di zindanên wan de hatibe terorkirin. Xebatkarê Kurd Fuad Ibrahîm ku yek ji endamên serbixwe bû di Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de û nûnerê Tevgera Ciwanan li bajarê Dêrikê bû, di zindanên PYDê de raserî îşkenceyeke tund hatibû û ji ber wê yekê pênc caran hate rakirin ji bo nexweşxaneyê û rewşa wî ya tenduristî bi yekcarî têk çûbû û tevî wê yekê hîn bê guneh di nav çar dîwarên PYDê de ye ango tenê Xweda çarenivîsa wî dizane. Fuad Ibrahîm bi temenê xwe di deh saliya pêncan de ye, xêzandar e û bavê heşt zarokan e, sê kur û pênc keç in. Li gel dayik û hevjîn û zarokên xwe li gundê Şekirxaç dima û ji dema revandina wî ve rewşa zarokên wî pir xerab e. Ew li gel dayika xwe li gundê Şekirxaç yê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Jê dera debara jiyana wan jî tenê dahatên bexçeyê wan e ku ew jî debara jiyana wan nake, kêmtirîn pêwistiyên jiyana rojane dabîn nake. Xebatkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê bi dirêjahiya xebata xwe ji aliyê rejîma Sûriyê ve, herwiha piştî radestkirina herêmên Kurdî bo PYDê ji aliyê çekdarên PYDê ve jî raserî girtin, zindankirin û îhane û eşkenceyê hatine. Şûna eşkenceyê li ser laşê hin ji wan girtiyan ta roja îro wek bilgeyekê diyar e. Tanha xebatkar, serkirde û çalakvanên Kurd wek Behzad Dorsen, endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, herwiha çalakvan Emîr Hamid, bi dehan ji xebatkar û çalakvanên Kurd li Kurdistana Sûriyê ji aliyê PYDê ve binçavkirîne û çarenivîs nediyar e. Elî Omar.